Dema we şad be guhdarên birêz. Wekî hûn dizanin dîrok gelekî girîng e ji bo me lê ez bawer nakim dîrok tevahiya rastiyê derbas me dike. Lewma rêya herî baş ew e dema mirov bixwaze trajediya mirovan bizanibe, rewşa wan bizanibe, xwe bigihîne hundir hestên wan ya rêya herî baş wêje ye. Wêjeya baş, edebiyat e. Bo min Almanya girîng e. Min zimanê Almanî xwendiye, min edebiyata Almanî di xwendina xwe yê bilind de xwe pê ve eleqedar kiriye û 4 sal ji jiyana min di nav xelkê Almanî ziman re derbas bûye. Sal 1990 girîng bû di dîroka Almanyayê de li ber ku ji ber ku li dû 45 salan Almanya ya ku bû du beşan li dû şerê cîhanî yê duyemîn car din bû yek. Dizanim ez xwe nexapînim yanî di 31 salan de bawer nakim 31 kesan ev kurteçîrok xwendibe û jê tê gihîştibe û gihîştibe mebesta min ka min çima nivîsandiye. Neyse ez dirêj nekim ji ber ku çîrok bi xwe jî dirêj e min kurt jî kir. Yê bixwaze tevahiya çîrokê bi dest xe divêt bi rêya xwendina çîrokê xwe bigihîne wê. Bo nimûne di ev çîrok di pirtûka 55 çîrokên 38 salan de heye ku ji aliyê weşanxaneya Ava de hatibû weşandin. Hinek berhem hene yên Almanî, Fransî, Îngilîzî, Rûsî li dû bi sedan sal hîn li zanîngehan de gotûbêj li ser wan dibe. Yani hin heta niha hinek kes wiha şîrove dikin, hinên din bi şêweyeke din şîrove dikin. Neyse min got ez dirêj nekim ez dest bi xwendina çîrokê bikim ji jiyana Karl Federman. Rojeke dawiya Adara 1943an bû. Wê rojê xwendegeha Jugend Volksschule şagirt dema adetî de bernedabûn. Li dû dersa dawîn civînek hatibû bidarxistin, bo şagirtên pola pêncemîn kincên ciwanên Hitler hatibûn dayîn û wêneyên wî ji nû ve li zarokan yeko yeko hatibûn belavkirin. Karl Federman sebir nedikir xwe bigihîne mal. Dixwast kincên xwe yên qehwerengî, wêneya serok û xaça alî bi doç ya li ser paçikekî sor hatibû neqişkirin zû raber bav û diya xwe bike. Destpêka danê êvarê bû. Baranê hûr hûr lê dikir û kesên di kolanên bajarê Dresden de haya Karl nedikişandin ser xwe. Dema deriyê mezin yê xaniyê apartmana wan tê de gêr kir û ket hundir eywana mezin pê hesiya ku wêneya Hitler şil bûye. Çenteyê xwe danî wêne kir navbera her du destên xwe û bi keser lê niherî. Hat bîra wî ku ev yekem car e wêneya serok ewqas nêzîkî çavên wî ye. Û dema baş li çav û simêl û enî û porê Hitler niherî tevahiya giyanê wî bê hemdê wî lerizî. Karl matmayî li vir tê gihîşt ku ew ji vî mirovî hez nake. Bavê Karl Hans Federman di karxaneyeke necariyê de dixebitî. Di çend mehên dawîn de beşê ku wî lê kar dikir xwe bêtir bi çêkirina tabûtan ve mijûl dikir. Kesekî newêribû bipirsiya ka ji bo çi, çimkî guhên dîwaran hebûn. Ew di nav hevalên karê xwe de yê herî ciwan bû. Lingê wî yê seqet ew ji leşkeriyê parastibû. Bi kêmasî ta niha. Roja din li xwendegehê mamoste Zweig ji zarokên pola pêncemîn re li ser maf û berpirsiyariyên Almanîbûnê dipeyivî. Ji dengê wî pê ve tiştek nedihat bihîstin. Çavên şagirtan li wî bûn û serên wan bi wî re diliviyan. Zweig mamosteyekî kevn û xasûk bû. Pê hesiya bala şagirtê wî Karl Federman îro jî ne li ser gotinên wî bû. Lê bi mebest deng lê nekir. Dûr re bi dengekî qebe jê pirsî: Federman! Almanîbûn ji bo hevwelatiyekî hişmend çi wateyê dide? Karl rabû ser lingan lê nizanibû çi bersîvê bide. Bêyî tê de dirêj biponije, wî milê rastê ber bi pêş dirêj kir û got, Heil Hitler! Dayîna vê bersîva ku ji bo pirsa Zweig ne di cih de bû, tevî ku bi şêweyeke gelemper bo rewşa wê demê rast bû jî pîqîrî bi şagirtên sinifê xist, lê mamoste deng li wan kir û car din li Karl vegeriya. Bavê te leşker e? Na, mamoste. Bavê te bi lingê xwe yê kuleke xwe ji ber berpirsyariya neteweyî ba dide. Di dema ku ciwanên me yên leheng ji bo Almanya di sermaya Rûsyayê de û di germahiya Afrîkayê de bi şev û roj di meşê de ne, bavê te li mal rehetiya xwe dibîne. Federman, dîsa jî dewleta me li te xwedî derdikeve û em dixwazin te wek hevwelatiyekî almanî, wek mirovekî arî yê bi berpirsyarî têbigihînin. Li şûna tu rêzê li hember qenciya me raber bikî, tu çi dikî? Tu di dersa me de dikevî nav xewn û xeyalan. Gelo tu tevdêran dikiye da ku xwe wek bavê xwe kulek bikî û ji berpirsyariya niştimanî birevî? Zarok cardin keniyan. Mamoste Zweig. Gutborger ji Federman re bibêje ka almanîbûn çi wateyê dide. Almanîbûn serbilindî ye. Almanîbûn ew e ku mirov Almanya li ser her tiştî bigire. Ji serok û rêberê xwe hez bike. Berpirsyariyên xwe bizanibe û pê rabe. Bê pirs û bê şik ji fermanan re rêzgir be. Ta mirinê bi serok û welêt re dilsoz bimîne. Her dem hişyar û amade be û bi zanyarî rola xwe di nav yan jî derheqê mijarên mezin û biçûk de bigire. Ji pêşvebirin û mezinkirina Almanya me bigir ta miqayîtiya li kaxetên di avrêjan de dihên bikarhanîn. Û mamoste Zweig ferman da şagirtan bila rabin ser xwe, bi dengekî xweş hemiyan dest pê kirin bistirên, Deutschland, Deutschland, über alles, über alles, über alles in der Welt. Yanî Almanya, Almanya tu ser her tiştî re yî û ya herî bilindî li cîhanê. Li dû kutabûna Sirûdê hemiyan bi hev re wek robotan çepelên aliyê rastê ber bi pêş dirêj kirin û bi dengekî bilind sê caran qîriyan, Heil Hitler! Heil Hitler! Heil Hitler! Rojeke zivistana 1944 an bû. Karl Federman bi gavên giran stûxwar ber bi mal ve diçû. Ev bûbûn du hefte bavê wî ne li malê bû. Li dawiya dawiyê lingê wî yê seqet jî nikaribû êdî wî biparêze. Ferman ji bo wî hatibû ku xwe bêyî derengî bigihîne paytextê Polendeyê Warsaw. Da li wir bibe alîkarê berpirsyarê karxaneyeke di bin kontrola hêzên Almanî de. Karl di roja xatirxwestinê de difikirî. Dema li rawestgeha trênê bavê wî ew bi çavên tije hêstir hembêz kiribû û tembeyên xwe lê kiribûn, gotibû, Tu êdî ne zaroyî Karl. Li xwendina xwe miqayît be û guh bide diya xwe ha. Dengekî qebe li riya malê ji nişkan ve haya Karl kişand ser xwe. Dema çavên xwe ji erdê rakir û ber bi aliyê deng jê dihat neherî, komeke ji xelkê li pêş firoşgeha Schumacher dît. Bê hemdê xwe dest bi revê kir û xwe gihand wir. Li hinek diqîriyan, Cihû, cihû, cihûyê gemarî! Berî ku Karl bikaribe xwe nêzîkî firoşgehê bike, temaşevanan dest pê kirin ji hev biqelişin û di navbera xwe de rêçikekê vekin. Wekî kêma ji rîşekê dihê der kesine bi saqoyên qehwerengî di nav koma temaşevanan de ber bi aliyê din diçûn. Di navbera wan de xwediyê firoşgehê Schumacher wek miriyekî li ser lingan xuya dikir. Bêyî berçavk, porê wî yê spî gij bibû. Beşine rûyê wî ji lêdanê mor bûbûn û xwîn ji eniyê, ji poz, ji guhekê wî dihat der. Karl dest pê kir biqîre, Birêz Schumacher! Birêz Schumacher! Yekî ji yên bi şebqe. Ew paş ve gêr kir û awirek dayê. Schumacher serê xwe rakir û li lawê ciwan nerî. Çavên wan rastî hev hatin. Kalê cihû bişirî û lêvên wî lipitîn. Lê Karl tê negihîşt ka çi digot. Kalê cihû xistin otomobîlekê û birin. Birineke bêveger. Firoşgeha Schumacher tar û mar bibû. Qertemîzên şêkir û şîraniyê xinc xincî bibûn. Cama dikanê şikestibû û li ser dîwarên wê bi nivîseke reşe qalin stêrka Dawûd û peyva cihû hatibûn bicihkirin. Karl serê xwe çep û rast hejand û bi çavên şil ber bi mala xwe ve çû. Mala wan bi 15-20 gavan ji firoşgeha Schumacher wêde bû. Li wê taxa diristin kesekî pê nedizanibû ku Schumacher cihû ye ta îroj. Karl xemgîn û xeyîdî ket hundir apartmanê û wek kesekî dîn ji odeyekê direviya ya din. Diya wî van rojan dereng dihat malê. Ji nişkan ve û bê hemdê wî orînî pê ket. Ew qas bi hêrs giriya ku madeya wî li hev ket. Xwe bi lez gihand avrêjê û vereşiya. Dû re gêj û mest di odeya xwe de xilmaş bû û ket xewê. Dengê kenekî qebe Karl ji xewê rakir. Hundir odeya wî reş tarî bû û ji derve ve dengê baranê dihat. Rabû ser lingan çavên xwe mistan û ber bi odeya diya xwe ve çû. Deriyê odeyê girtî bû. Bêyî li dêrî xwe ew vekir. Lê derbasî hundir nebû. Diya wî bi tena pêsirgir û dêrpe di hembêza peyakî bi kurtikekî qehwerengî de çaqrût li ber muzîka sêlikekê di dansa tango de bû. Karl veciniqî paş ve vegeriya. Derî bi hêrs li dû xwe girt û çû li mitbaxê danişt. Dirêj nekir diya wî kirasekî dirêj lê îcar ket hundir. Hat li ber wî rawestiya û destekî xwe bi ser porê wî re xuşand. Kurê wê serê xwe wê de bada û bi destekî xwe yê diya xwe ji ser serê xwe wê de gêr kir. Marianê li hember wî danişt û dest pê kir bipeyive. Karl, jiyan ne hêsan e kurê min. Em di demên gelekî dijwar re derbas dibine. Bavê te ne li mal e. Bi ser Dresden de bombe dibarine. Gelek kes tî û birçî mane kurê min. Kurê wê li çavên wê niherî û bi dengekî nizm pirsî yanî çi tu dixwazî bibî qehpe? Ev cara yekemîn bû ku Marianê gotineke bi vî awayî ji kurê xwe dibihîst. Rûyê wê sor û piz bû. Bê hemdê xwe rabû ser lingan û silîleyek avêt bin guhê Karl. Lê dû re xwe ragirt û car din danişt. Bi daniştina wê re peyayê di odeya wê de niha kincên leşkerî lê ket hundir mitbaxê. Dema Karl ew di çavê xwe re kir, hişên wî di cih de dîmena li pêş deriyê firoşgeha Schumacher bi bîr hanî. Li cem lawikê Henry çi goman nema ku ev kes jî yek ji wan bû ew ên ku bi çepelên Schumacher yê cihû girtibûn. Ew bi kelecan ji şûna xwe rabû û ta jê hat qîriya, Mêrkuj! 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 Endamê Gestapo li hev şaş ma û hewl da destê xwe bide ser devê wî lê Karl xwe ji destên wî azad kir, pencere vekir, serê xwe derxist der û car din qîriya, Mêrkuj! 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 Dema Karl li dû xwe niherî, yê Gestapo nema li wir bû. Diya wî rûyê xwe xistibû nav her du lepên xwe û digiriya. Digiriya lê ji Xwedê re spasdar bû ku endamê îstixbaratên Almanî Gestapo li kurê wê nexist. Dem bihara sal 1945 bû. Bibûn sê meh Karl û diya xwe ji Dresden çûbûn der û li gundê Ostberg li mala diya Marianê bi cih bûbûn. Gundê Ostberg li rojhilatê Dresden bû û di çend rojên dawîn de hema hema nîvê şêniyê gund malên xwe li dû xwe hiştibûn û berê xwe dabûn rojavayê welêt. Her kesî êdî dizanibû ku leşkerên sor, leşkerên Sovyetî a niha a gaveke din dê bigihîştana. Di çend rojên dawîn de êdî dengê topan carine aşkere dihat bihîstin û kamyonên tije leşkerên Almanî yên birîndar di nav gund re derbas dibûn. Heke dapîra Karl ne nexweş bûya, bêguman ew jî dê ber bi rojava ve biçûna. Li milê din Marianne hêvî dikir mêrê wê ji nişkan ve li pêş dêrî xuya bikira. Di berbanga rojeke dawiya biharê de dengê topan û mitralyozan nehişt xew têkeve çavên Karl û Marianê. Li du nîvê şevê diya Marianê dest bi sikranê kir. Dengê bombeyan ewqas nêzik bûbû ku xanî dihejiya. Êdî berbang bû dema pîrê can da. Li dû mirina wê Karl û Marianê pîra mirî li şûn hiştin û daketin jêrzemînê, bi hêviya ku bikaribin li wir hema du sê saetan razên. Dema Karl çavên xwe vekirin roj êdî hilatibû û ronahiyê dest pê kiribû xwe bi rêya nîvpencereke şikestî ya biçûk bigihîne quncikekî jêrzemînê. Dengê top û mîtralyozan ger bûbû. Tew zîqezîqa çivîkan ji derve dihat bihîstin. Ji nişkan ve dengên peyane dawî dan zîqezîqa çivîkan. Marianê betanî ji ser xwe avêt û hat li tenişta kurê xwe danişt. Dengê axaftina peyan qebetir û zelaltir bû. Zimanê ew pê diaxifîn ne almanî bû. Yekem car bû ku herduyan va zimana dibihîstin. Deng yê leşkerên Sovyetî bû, leşkerên sor. Marianê bi tevahî dihejiya û dilerizî. Ji devê reşaşekê çend gule hatin barandin. Pehînek li dêrî ket û heft leşkerên bi padesonên dirêj reşaş di destan de yek li dû yê din derbas hindir bûn. Marianê ya ku bi kurê xwe re xwe li paş dîlmene textan veşartibû, destekî xwe da ser devê kurê xwe û bi destê din serê wî ber bi jêr gêr kir. Li dû ku kurê wê di paş dîlmeyên textan de li ser zikê xwe ramediya, Marianê rabû ser xwe, her du destên xwe rakirin jor û ber bi leşkeran ve çû. Derketina wê ji wî beşê tarî yê odeyê leşker veciniqandin. Yekî ji wan berê reşaşa xwe da jor û çend gule jê reşandin. Qîrînî bi wê ket û dest pê kir li ber leşkeran biger. Ji wan yekî bejndirêj xuya bû serdarê şeşên din bû, mîtralyoza xwe da leşkerekî, pardeson ji xwe danî û ber bi Marianê ve hat. Berê destên xwe bi ser porê wê yê zer re nermokî birin û anîn. Wek kesekî ku evîndara xwe li du salên dûr û dirêj dîtibe. Dûr e wek mirovekî bi rojan tî mabe û li rûbarekê rast hatibe, qîrînî pê ket û destên xwe avêtin her du memikên wê. Dirêj nekir, lêşker siqira kirasê wê çirand, ew li ser erdê ramedand, derpe jê şeqitand û li ser wê ramediya. Karl du tiliyên xwe xistin qulikên guhên xwe da ku dengê nalîna diya xwe nebihîse. Leşkeran xwe li ber hev guhertin û bi hatina yê çaremîn re êdî deng ji Marianê nedihat der. Heft endamên hêzên Sovyetî yên ji nijadên cuda gir û xezeba li hember Hitler bi tadekirina li vê jina Almanî dianîn der. Bêyî xwestina wê, bêyî rêdana wê û bêyî razemendiya wê û di wê demê de ku ew neheqî û tadeya mezin li wê dibû rûyê Serok Hitler bi wê ve xewînî. Sirûda Deutschland über alles, Almanya ser her tiştî re ye hat bîra wê. Ew mest û melûl bûyî giriya. Bo xwe giriya. Bo diya mirî û bêyî gor mayî giriya. Bo mêrê wenda giriya. Bo kurê êşiyayî giriya. Bo hevwelatiyên hatinî kuştin, bêwar manî yan riswa bûnî giriya. Û ji bo welatê hatî wêrankirin lê tiştekî din ew ji aliyê derûnî ve diçilmisand, xapandina miletekî ji aliyê naziyan ve. Tevahiya neteweyekê hatibû xapandin, mêjî şuştin û bêyî pê bizanibe îhanetkirin. Wê ji Xwedê gazinc kirin û mirin jê tika kir. Û heyeka Xwedê di vê bîstê de guh dabe wê û bi ya wê kiribe. Maryanê hêdî hêdî di nav xeweke kûr de heliya. Karl ji şûna xwe nelipitî. Bêhiş û bêhest ket nav wendabûnekê û diya wî jî li ser piştê ma. Dema Karl bi xwe hat, wî nizanibû çend saet derbas bûne. Welaxana hatî serê diya wî wek xewneke bi sam hat bîra wî û wî xwezî kir ku ew bûyera bi tevayiya xwe xewneke kabûsî bûya. Hêdî hêdî ji paş dilmeyên textan derket û ber bi diya xwe ve xweşiya. Wî kirasê wê yê qetiyayî ji bin wê kişand û çaqên wê nixamtin. Çavên diya wî vekirî bûn, lê guleyên çavan nediliviyan. Berê xwe bi ser wê de xar kir û hêstir ji çavan bariyan. Dû re xwe bi dîzan xist ser erdê zêrzemînê û xwest wê hembêz bike. Lê bedena wê giran bû û Karl nikaribû ew ji şûna wê rakira. Orînî pê ket û bi dilekî agirpêketî dîsa giriya, giriya û giriya. Bihara sal 1954 bû. Rojhilatê Almanyayê Komara Almanî ya Demokrat, DDR, nû bûbû komareke serbixwe. Li nêzîkî sînorê tev Çekoslovakyayê komeke leşkerên ciwan di hewşa xwendegehekê de hatibûn civandin da ku guhdariya mamûrekî partiyê bikin. Mamûrê şûnbilind Hans Dubich tev du serleşkeran gihîşt ser sehneyê û dest bi axaftina xwe kir. Xortino! Hûn ne tenê hêviya komara me ya demokratî û sosyalîst in, ne tenê pêşengên nifşên nû yên welatên pêşverû ne, ne tenê pira pêşvebirina rêya marksîzmê ne, xortino hûn hêviya tevahiya cîhanê ne. Têkoşîna we li dij kevneperestiya kapîtalîzmê ye, li dij nijadperestî û nemirovahiya faşîzmê ye. Hebûna we ya bi rûmet asteng e li hember naziyên nû ku dixwazine careke din bi alîkariya împeryalîzma Amerîkî hîmên welatekî faşîst li Ewropayê deynin. Leşker û hogir û rêhevalên ciwan, Komara me bi saya heval Stalîn û xwîşka mezin Yeketiya Komarên Sovyetî yên Sosyalîst dê bibe mînakeke bêhempa di avakirina cîhaneke nû de. Îroj hûn dikarin bi serbilindî xwe wek hevwelatiyên Komara Almanî ya Demokrat, DDR, bi nav bikin. Hevwelatîbûn di komara me ya pêşverû sosyalîst demokrat de wateyeke taybet heye. Çima? Ji ber ku komara me di rêya pêşvebirina marksîzmê de roleke pêşeng daye ber xwe. Em ê ne tenê ji welatê ku naziyan ji me re tar û mar bûyî hişt welatekî nûjen û pêşverû çêbikin lê her wiha di damezrandina cîhaneke nû de roleke pêşeng li gel welatên sosyalîst bileyîzin. Karl Federmann ku niha ew jî leşkerekî ciwan bû di nav wê komê de, wek hevalên xwe baş guhên xwe dabûn ser axaftina Hans Dubich. Tevî ku wî di nav rêzên paşîn de cihê girtibû jî rûyê Dubich xulek li dû xulekê bala wî bi şêweyeke seyr dikişand ser xwe. Wî ev rûya berê dîtibû, lê li ku? Karl ewqas di vê pirsê de mijûl bûbû ku nema dikaribû bala xwe bide ser beşê dawîn ji axaftina Dubich. Karl hîn di nav ramanên xwe de noq bû dema Dubich bi çepikên leşkerên ciwan axaftina xwe bi dawî hanî û di nav komeke serleşker û endamên partiyê de ber bi trembêlên fermî ve meşiya. Karl bi lez ber bi pêş çû û hewl da riya xwe di nav leşkerên ber bi dêrî ve diçûn de veke. Li derve hema pêş Dubich xwe têxe hindir trimbêla li benda wî ji dest Karl hat. Ji nêzik ve li rûyê wî binêre. Li vir dem di hişên leşkerê ciwan de bi deh salan ber bi paş ve vegeriya û wî dîmeneke ji wan rojan li pêş çavên xwe dît. Dîmena endamê Gestapo yê li mala wan bi saqoyê qehwerengî û çaqrût bi diya wî re di dansa tango de bû û pêş wê yekî ji wan endamên Gestapo, endamên îstixbaratên Almanî bû ku cihûyê Karl Schumacher xistibû navbera xwe û ji firoşgeha wî bi dûr dixistin. Erê, Dûbxîş ew kesa bû. Lêdana dilê Karl bezatir bû. Ew di şûna xwe de hişk bû. Nema dikaribû bileve. Xwest biqîre û dîsa bang bike, Mêrkuj, mêrkuj, mêrkuj! Lê newêribû û baştir dît devê xwe girtî bihêle. Guhdarên birêz em niha xwe ji ser salan re çekin û xwe bigihînin sal 1990. Dem bihara sala 1990 bû. Li beşê Berlînê yê Rojhilat gelek rûdanên balkêş di çend mehên derbasbûnî de cih girtibûn û êdî ji kesekî ve nedihat veşartin ku rojên Almanya ya Rojhilat DDR wek welatekî serbixwe bi jimar bûn ku dirêj nake her du beşên welêt dê careke din bibûna yek welat. Rê û rêçikên ku Almanya ya Demokrat dora çel salan xistibûn nav tevdêr û dûzanên wek bûyerên di xewnekê de ji hev belav dibûn û li şûna wan şêwe û qanûnên beşê Rojava, Almanya Federal xwe dixweşandin nav welêt. Ew dewleta ku çivîkekê newêribû bêyî rêdana karbidestan û îstixbaratên wan têkevê, ji nişkan ve bêhêz mabû. Ew dîwarê ku hatibû lêkirin da ku sosyalîzmê ji sinçî û tevdêrên împeryalîstên xêrnexwaz biparêze, bi destên xelkê dihat hilweşandan. Ew sînorê ku divabû mirov berî derbaskirinê têketa rêzan û di bin heybeteke bêhempa de derbas aliyê din biba, dihat vekirin. Endamên malbatên berpirsan û îstixbaratan ku mirov nediwêribû nêzîkî wan bibe, ew bi zava dikirin ku xwe ji tawan û tohmetan biparêzin. Pereyên DDR di firneyên taybet de dihatin şewitandin, pûtên Lenîn ji meydanan dihatin bidûrxistin û her tiştê komara pêşverû, demokrat û sosyalîst ji beşîne dîwêr bigir ta şebqe û nîşanên qumandaran ketibûn mezatên firotanê û ji aliyê entîkxaneyan û dewlemendên welatên kapîtalîst ve dihatin kirîn. Li navenda Berlîna Rojhilat li meydana bi navê Alexanderplatz peyakî dora şêst salî bi çavên matmayî li xelkê dinêrî. Ev kalemêr di dema Komara Weimar ya Almanî de ji dayik bûbû. Di dema dewleta Nazî de bi firan ketibû û di bin baskên DDR a sosyalîst de mezin bûbû. Ew Karl Federmann bû. Di quncekî meydana mezin de daniştibû û di nav hişên xwe de bi şopa rojên par yên jiyana xwe ketibû. Ji nişkan ve dengekî bilind ew veciniqand. Dengbêjine ku nîvê wan pordirêj û nîvê din serkûz bûn, dest pê kiribûn stranên ku hîna ta berî bi çend rojan qedexe bûn pêşkêş bikin. Stranên qîrîn û gurmegurmê, stranên ku bi navê Heavy Rock dihatin nasîn. Karl ji şûna xwe rabû û hêdî hêdî bêyî ku çi şûnan ji xwe re bike armanc meşiya. Hemî sinçiyên rojavayî yên çê û xirab êdî şûna sinçiyên çê û xirab yên dema sîstema DDR digirtin. Bi dîtina keçine serkûz û xortine porrengîn re Karl dest pê kir bikene. Wek kesekî ji nişkan ve dîn bibe. Lê kenê wî nîvçe hat birîn dema xirecirekê bala wî kişand ser xwe. Dora deh donzdeh xortan li hev dixistin. Hinan bi gir û bi qîrîn digotin, Biyanîno derkevin, Almanya ya Almanan e. Çend ciwanên din jî wek dijber digotin, Faşîst, faşîst, naziyên faşîst. Ya matîştinê ew bû ku ewên li dijî biyaniyan diqîriyan ji Almanya ya Rojhilat bûn. Ji Almanya ya sosyalîst û pêşverû, di xwendegehên dewleta sosyalîst û neteweya demokrat de hatibûn perwerdekirin û yên li dijî nijadperestiya wan diqîriyan ji beşê rojava bûn, dewleta kapîtalîst. Karl serê xwe vir de wê de leqand û da xwe ku ji wê şûnê bi dûr keve. Di van çend mehên dawîn de tirseke mezin ketibû dilê wî. Ew li her kesî û li her tiştî diket gumanan. Sedema mezin ya vê tirsê ew bû ku wî nema dizanibû baweriya xwe bi çi wîne. Ya rast baweriya wî nema bi tiştekî dihat. Kenê wî bi mirovan dihat. Biçûk û mezinên wan ve. Tevahiya siyaseta cîhanê li pêş çavên wî wek şanoyeke qeşmeriyê xuya dikir. Li dû ketina dewleta Nasyonal Sosyalîstan, dewleta Nazî ya bi serokiya Hîtler, Karl bûbû endamê Partiya Komûnîst. Ne ji ber ku wî baweriyeke rêk û pêk bi Marksîzm-Lenînîzmê hebû, lê bêtir ji ber ku wî ewqas ji faşîzma Naziyan nefret dikir. Îro ji li pêş çavên wî bi hezaran endamên wê partiyê di nav 24 saetan de saqoyê sîstemekê ji xwe diavêtin û wiha bi hêsanî saqoyê sîstemeke din li xwe dikirin. Sîstema ku wan ta duh wek neyar û paşverû bi nav dikirin. Eynî wek hinek naziyên ku di nav kurtedemekê de kirasên nazîbûnê ji xwe şeqitandin û yê DDR a sosyalîst yan Bundesrepublik Deutschland ya kapîtalîst li xwe kiribûn. Ne tenê ev, hîn bi ser de wan hezar gilî û gazinc ji serok û berpirs û ramanên Komara DDR ya sosyalîst re dikirin û ew riswa dikirin. Lê hîn ta berî kurtedemekê bi bijî, bijî, bijî pesna wan didan. Di nav ramanan de wenda û mat mayî Karl hew dît ew di nav goristaneke Berlînê de ye. Goristana ku gelek kesên navdar tê de binax bûbûn. Wî pişta xwe da dîwarekî wê û xwest car din di nav hişên xwe de bi şopa rojên jiyana xwe keve. Berî ew bi tevahî di nav çax û rûdanên par de wenda bibe dîsa keniya. Bi dengekî pir qebe keniya. Hat bîra wî ku li ser avahiya bilind li Alexanderplatz li navenda Berlîna Rojhilat ji salan û vir ve stêrkeke sor sîmbola komûnîzmê û şoreşgeriyê hebû. Niha ew stêrka hatibû rakirin û li şûna wê nîşana Mercedes-Benz hatibû bicihkirin. Li dû mirina diya xwe, ew mirina bi wê şêweya diltezîne û trajîk, Karl sêwî û bêkes di rêçika jiyanê de çûbû. Ew rûdana di jêrzemîna dapîra wî de li pêş çavên wî cih girtibû. Bi awayekî ewqas kûr bandor li nefsiyeta wî kiribû ku wî nema dikaribû têkiliyeke ji nêzik ve tev jinekê birêxista. Lewma nezewicî. Li milê din ew nerindî, tade û kiryarên bi stem yên li welatê wî û li şûnên din li cîhanê cih girtî, baweriyek li nik wî hanîbûn holê ku hanîna zarokan bo cîhaneke wiha ji kiryareke xirab pê ve ne tişt bû bi dîtina wî. Di nav van ramanan û serpêhatiyên salên par de Karl wê şevê di goristanê de nîvpayî ma. Roja din çîlikên baranê ew ji xilmaşiyê rakirin. Berlîn di nav dû mij de wenda bûbû. Kesên mirî di gorên xwe de bêdengiya xwe didomandin. Kir ku rabe lê car din danişt. Du sê xulek derbas bûn. Cigareyek ji bêriya xwe derxist, vêxist, rabû ser xwe û xwest berê xwe bide deriyê hewşa goristanê. Lê berî bi rêkeve nivîseke reş bi çend gavan ji wî wê de li ser nehîtekî bala wî kişand ser xwe. Ber bi nivîsê ve meşiya, rawestiya û nivîs xwend. Ev sekbava cihû ye hatibû nivîsandin. Karl li gora ku nivîskarê yan nivîskarên wê hevokê ji xwe re kiribûn armanc fertilî û navê li ser nehîtê wê xwend, Bertolt Brecht. Wî xwe li kêleka gora Brecht bi çongan xist ser erdê, berê xwe da gorê û ji yê mirî tika kir. Bibexşîn nivîskarê mezin, bibexşîn. Di cîhana mirovan de tolaz, hov merov, serhişkên nezan û bêwijdan pir in. Lê hebûna kesên wek te piştrast dike ku mirovên mirov jî hene. Erê, gelek caran ya dilreşan ji bo demekê bi ser dikeve, lê zû be dereng be ronahî cardin şûna şevreşiyê digire. Karl Federman serînizm û hêdî hêdî ber bi deriyê goristanê ve meşiya. Çîlikên baranê hêstirên çavê wî dişiştin. Belê guhdarên hêja hêvîdar im ji bo we ne pir dirêj bû û ez dizanim têgihiştin jî bi guhlêdaneke tenê heye ku ne hêsan be. Eger hûn bikaribin du caran sê caran guh bidinê heye ku hûn bikaribin xwe bigihînin mebesta min min çima ev kurteçîrok nivîsandiye. Hêvîdar im sûdmend bû xwendina wê ji we re rojên xweş û geş hêvî dikim ta hevdîtineke din bi xatirê we.